Xebera men yekemîn îro hunermend Çîmen Cemîl stranek nû bi navê Kes bi halê min nizane gula min ya hunermend Nojdar Mehmed Tahir e ji nû di dengê xwe daxistiye. Ev stran jî bi alîkariya Luksedora kekê Yusuf û Ronî û çi xortê bi war hazir bûn. Rastî tiştekî wilo besît û xweş çêkirine. Ez bawer im hûn Yusuf û Ronî wa jî nas dikin. Ew jî berê ji endamê me bûn. Ew jî ana riya xwe girtine. Her bijî ji ware karekî serkeftî dikin. Saeta we xweş. Her wiha hunermend Çîmen Cemîl haziriya klîpekê dike. Di demek nêzîk di wê dakeve. Hetanî ki dakeve em ê ca ji wer bêjin navê klîpê çi ye û tefasîlê wê çi ne. Heta wê çaxê em ê ji wer her tiştî bidin xuyakirin. Xebera me nî didwa. Grûpa li ser Facebook dinya xera kirine. Yanî tiştekî tiştekî ne tabiî. Bes grûpin hene balkêş in. Wek grûpa Enaqa Kurdî ye. Ew grûpa ya rastî gelek naskiriyê Kurdan û Ereba tê beşdar bûn. Serkeftin ji war ez dixwazim. Admin zêwêna karekî baş dikin. Bi rastî hinek rexne ji alî ji alî milet de ji bo wa hene. Lê ez di hêvî dikim li ser wa rexna bisekinin û grûpek pêşketiyê, grûpek baş e yanî giyan hev tiştekî nû dikin li ser Facebook wek grûpê Ereba û Tirka û Almana û her kesî hene grûpek Kurda jî xurt heye navê Enaqa Kurdî ye. Silav û rêzên min ji war hene û ez hêviya berdewamiyê û serkeftinê ji war dixwazim. Xebera min î siya heval û xortekî navîna Brûsk e. Ew xortê han dome yan jî karton film yanî filmê kartonê çê dike. Rastî tiştekî balkêş e, tiştekî nû ye ku tu bibîne eflam kartonê ku te çûkan ya xwe dike ve te ji war dihat. Te ana bi kurdî li wa hes bike. Em ê ji wir lînka wî na deynin description. Ez bi hêvî me win wî bişopînin. Rastî xortekî hêja ye û yanî muhtewakî nû çê dike. Ez bi hêvî me hûn li pişta wî bin. Ya berdewamiya û serkeftinê timî ji Brûskê Delal re dixwazim û em bi hêvîn xortê me tim muhtewakî wilo paqij û wilo cuda pêşkêşî milet bikin. Belê gelî hevalan vir de em giyan dawiya xeleka xwe îro. Ez bi hêvî me win like û comment û subscribe hûn ji bîr nekin ti carî û komentatê xwe jî ji me re binivîsin û kesnî gi nû hebin win dixwazin em ser wana biştexilin yan em bi war rûnin hûn karin timî navê wana ji me re deynin û hûn karin timî îxtîrahatê xwe ji me re bişînin em karin li we guhdar bikin û em ê tiştekî bi hev re ava bikin.